درێژیا قەیرana darayî û xirabbûna rewşa aboriya welatiyên zîdankirî bi rêja sîh ji sedê li çaksaziyên Herêmê zêde kiriye. Zêdebarî xirabiya rewşa kes û kerên zîndaniya daxwaz dikin harîkariya heywane bû bête mezaxtin. Li gorey amaran bi egerê berdewamiya qeyrana darayî rêja tawana sîh ji sedê zêde kiriye. Sala 2015 nêzîkî 3000 zîndaniya di nava çaksaziyên Herêmê de bûn. Sala 2016 jimara zîndankiriya di çaksaziyan da bû 3900 zîndaniya zêde bûye. Nebûna avahiyên guncayî bû zîndaniya di sala borî da êk ji bû arîşeyên mezinên çaksaziyê bû di zîndaniyên Herêmê de. Ew avahiye li çend salên borî hatine durustkirin, berawerdî bi jimara zîndaniyan di astê pitivî danîne. Zor car arîşe di nava zîndana da durustkirîne. Li duhukê binayetên çaksazî bû 900 zîndaniya durustkirîne. Belê nêzîkî 1600 zîndanî di wê çaksaziyê de ne. Li Silêmaniyê binayetê çaksazî bû nêzîkî 1000 zîndaniya durustkiriye. Belê hindek caran zêdetir ji 1300 zîndanî têda ne. Serheldana qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê bûye egerê kêmkirina budcê ya çaksaziyê bi rêja zor ku wê çendê karîgerî li ser dabînkirin xizmetguzariya hebûye. Budca çaksaziya berawerdî bi sala 2013 bi rêja 75 ji sedê kêm kiriye. Ew jî bûye egerê wê çendê ku xizmetguzarî bêne kêmkirin. Demê sê salaya ku ji 150,000 dînar harîkariya heywane zîndaniya ku dida kesûkarên wan hatine birîn. Bûye egerê xirabiya rewşa xêzanên wan û arîşeyên komelayetî û derûnî bû demekî zor di nava çaksaziyan da durustkirîne. Bûye egerê beşek ji xêzanên wan neşên seredana kesên xwe bikin. Bûye egerek ku beşek ji xêzanên wan neşên seredana kesên nêzîkên xwe di zîndana da bikin. Ji bilî zêdebûna haletên xwekuştinê û mirinê di zîndanê da demê sê salên borî da ji mareka mezin ji zîndaniyan di çaksaziyan da li Herêma Kurdistanê xwekuşiye û her wesa zerar gihandiye xwe. Zêdebarî 5 ji sedê ji zarokan digel dayikên xwe di çaksaziyan da jiyana xwe dibene ser.